հիշադակին, հայոց ցեղասպանության օրին, որ լեցուն է ցավով եւ մեծ վերքով բոլոր հայոց սրտի մեջ։ Ապրիլ 24-ին 1915-ին 1.5 միլիոն մեր հայ ժողովուրդեն զոհ կացին Օսմանյան իշխանության պատճառով։ Նեave gerek îro em bêtir em pêşengiyê bikin bêtir berxwedaniyê bikin ji ber ku em milletekî ku em xwe xemgîn bikin dijmin ew qasî xwe xur dikin gerek îro herkes zanibe di qetilama 1915 de di 24 Nîsanê de ew kompla navnetewî hat kirin îro car di hundirê Sûriya de aynî dubare dibe gerek ji bo vê yekê ku em her wext şehîdê xwe bi bîr bînin û him jî ku em çawa berxwedaniyê bikin her dîrokek çîrokek heye û her çîrokek êşek heye pêkhatiyê li vê de hazir siyasetmedarê hazir rewşenbîrê hazir herkes îro derbas bûyî di hundirê vê komkujiyê de gerek em ji bo vê komkujiyê gerek bi hezarê cara em bêtir berxwedaniyê bikin ji bo welatê xwe ji bo xwîna xwe ji bo şeref û namûsa xwe neke em destê xwe deynin ber riyê xwe û em rojê hezar carî jî em nalet bikin dewleta Esmaniyek di do jî pîlanekî hatin serê me kirin dewletê navnetewî ji bo wê yekê îro kombûna me li vê dikê ku em çawa destek bidin hevdû çawa em hevdû derxînin çawa me hevdû pêşengiyê bikin çawa me hevdû pişta hevdû bigirin Կոտրվեց ու անկավ Անցյալը դարձավ մի բուր մոխի լուծավ